Ev xorte wê berheviyên amadekirina xarina fitarê diken beriya bangê mexreb wê pal veken li ser malbatên hejar û kêmderamet. Kerestên xwarinê ji layê hinek xêrxazan ve bo hatîne dabînkirin. Ew jî weko gropekê xwebexş û bê rawestiyan di karê xwe de dixebitin, heta beriya bangê mexreb xwarinê bigehîne çend malbatên hejar û kêmderamet. اليوم الواحد نجي يعني. Em her roj demê nîvro dest bi karê xwe dikin û amadekariyan dikin. Rojane di navbera 100 heta 150 kesan xwarinê amade dikin ji bo xêzanên kêm deramet û hejar. تقوم ممثلة الفرق التطوعية في الموصل. Em wekî grûpeka xwebexşan li Mûsilê cara çarê ye em vê çalakiyê encam didin ji bo dabînkirina xwarina fitarê ji bo rojîgiran û bi anahiya Xwedê em dê berdewam bîn bi dirêjahiya meha Remezanê. فترة شهر رمضان الكريم. Her sal digel hatina meha Remezanê de gelek giringî bi Mûsila kevin dihête dayîn ji layê harîkariyên madî û çalakiyên wesa. Gelo sedema wê çi ye? Rast e xelkê Mûsila kevin rêja bêkariyê û hejariyê bi awayekê berçav zor bûye? Şer li kî ve hate kirin? Şer li Mûsila kevin bû. Dijwariya şer tenê li Mûsila kevin bû. Lewma xelk bi giştî hejar in ji ber ku xaniyên wan hatine wêrankirin û zarok û kes û karên wan hatine kuştin. Di meha Remezanê de her malbateka musulman pêdiviyên wan zêdetir lê tên û Mûsila kevin kar û kesabet bi zehmet dest bêxin. Ji ber vê yekê gropên xwebexş û kesên xwêrxwaz di vê mehê de xebatên berçav dikin ji bo malbatên hejar. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mûsil.